دê mezintirîn prosede li Başûrê Sûriyê çekdarên bi navê Artêşa Niştimaniya Sûrî û Berevaniya Niştimaniya Azadkirinê dibin sîwana yekem rêxistin de wekû gavekê ji bo hilweşandina Bereya Tehrîrê Şam bi daxwazeke Tirkiye yekhêz ava kirin. Serokê hikûmeta Sûriyeya demkî ku Bakurê Tirkiye wekû baregeh ji xwe re bikartîne, Abdurrahman Mustafa roja înê yekkirina çekdarên navê Artêşa Niştimaniya Sûrî û Bereya Niştimaniya Azadkirinê dibin sîwana Wezareta Berevaniyê ya heman hikûmetê de ku Tirkiye dixwaze piştî bi dawî hatina krîza Sûriyê birêve bibe ragihand. Mustafa dê kongrekî rojnamevanî de ku li Wîlayeta Şanlî Orfa ya Tirkiye encam da daxuyanî. Artêşa Niştimanî dê heft feyleqan nêzî 80,000 çekdar li xwe bigire. Gocî ew hêz dê li gor prensîbên leşkeriyên fermî kar bike. Mustafa herwiha amaje kir ku armanca Artêşa Niştimanî ew e xaka Sûriyê bi giştî jî sitemkaran rizgar bike. Şerê gemdelî û dektatoriyet û taîfiyetê parastina yekbûna xaka Sûriye û berevaniyê ber deverên azadkirî de û dubare vegerandina xaka dagîrkirî jê xwedanê wê re bike. Ev proseya yekkirina çekdarên serbê opozisyona Sûriyê ve lê Bakurî Sûriyê mezintirîn proseya. Beriya wê jî dibin sîwana çekdarên bi navê Bereya Niştimanî de li gor ku hatî ragihandin nêzî 25,000 çekdar yek bûn. Di vê derbarê de jê derne Sûriyên opozisyonê dane xuyanî ku piştî vê tevlîkirinê biryara Desteya Tehrîrê Şam ku Bereya Ennusra beşê serekeyê jê were hilweşandin. Tirkiye û hevpeymanên wê ji opozisyona Sûriyê jî hêvî dikin ku hikûmeta Sûriyê ya demkî Idlibê kontrol bike. Ji aliyê xwe ve rewangeha Sûriye ya mafê mirovan di vê derbarê de tekez kir ku çekdarên bi navê Artêşa Niştimanî ku Tirkiye piştevaniya wan dike hejmara grûpên çekdar ku li Heleb, Idlib, Hema Ladiqiyê aktîvin û kar dikin li xwe girtin. Da ku di yek hêzê de dibin serpiriştiya Wezareta Berevaniya hikûmeta Sûriye ya demkî kar bikin. Herwiha hin jêdaran ji rewangehê de dazanîn proseya yekkirina wan hêzan bi daxwazeka rastarast ji hikûmeta Tirkiye hatiye. Destpêka sala 2018 de Tirkiye kar ser yekkirina çekdarên opozisyona Sûriyê dibin sîwana Artêşa Niştimaniya Sûriyê jê çekdarên çalak dê çarçoveya grûpên Artêşa Sûriye Azad de û hevpeymanên wê dike. Ali Umar